زێرەتر ji 200 derwêşan bi şîr û çeqû xenceran êrişkirine serasayîşa deriyê Sinûriyê Başmaxê. Ew derwêşe ji Rojhilatê Kurdistanê hatine bi bêyî pasport yan jî encamdana piştgirîna koronayê derbasî nav Herêma Kurdistanê bûne. Dixwazin di merasîma bi axspartina termê Şêx Mihemed Şêx Ebdulkerîm Kesnezanî da beşdar bibin. Gulê roja înê dihî vê mehê têprêvebirin. Li Herêma Kurdistanê çil ji sedeya ava ve xwarineya ku hikûmet berhem tîne bi heder diçe. Pêdiviya rojaneya xelkê Başûrê Kurdistanê bi 2 milyon metrên sêcayên avê heye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî rojane 2 milyon û 100 hezar metrên sêcayên ava ve xwarinê berhem tîne. Ev zêdetir e ji pêdiviya xelkê. Lê rojane 840 milyon metrên sêcayên avê bi heder diçin. Dike ji sedî çil. Bihayê 124 milyar dînaran salane hikûmet zerarê dike. Her kesê ku li xwaringeheka Brîtanyayê xwarinê bixwe, hikûmeta Brîtanyayê nîva pareyê wî dide. Hikûmeta Brîtanyayê vê pakêca 2 milyar pawendî dixwaze alîkariya gencên 16 heta ku 24 salî bike ku metirsiya bêkarbûna wan heye. Ji ber vîrusa koronayê abûra Brîtanyayê daketiye. Ev 40 sala qet hûsa xirab nebûye. Ji krîza abûriya sala 2008 û 2009 gelek xerabtir e.